Dembaş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê ser paradîgmaya netew-dewletê bisekinin. Têgîna paradîgmayê bi saya felsefevanê Amerîkî Thomas Samuel Kuhn bûye xwedî çarçoweyeke zanistî û populer bûye. Thomas Kuhn di sala 1962 yan de bi navê Dîroka Şoreşên Zanistî pirtûkekê diweşîne. Tê de paradîgmayê destnîşan dike û pênaseya têgînê ya heyî ber bi qadeke firehtir ve dikişîne. Paradîgma bi wateyeke giştî tê maneya rêya bê şopandin, modela bê şopandin yan jî mêzekirina li gerdûnê. Bi îfadeyeke giştîtir pêrista naveroka qalibgirtî ye ku diyar dike mirov çawa nêzî pirsgirêkên zanistî bibe. Rê û rêbazên lêkolînên zanistî nîşan dide. Mêzekirina zanistekê araste dike. Yan jî ji bo çarçoweya têgînî tê gotin ku hemû xebatkarên di wî şaxê zanistê de pê ve girêdayî dimînin, bi awayekî gerdûnî tê qebûlkirin û sînorên serkeftinên zanistî bi heta hûrgiliya wê ya herî zirav xet dike. Eger mirov netew dewletê weke paradîgmaya pir bi kok, bi aliyê wê yê epîstemolojîk yanî zanista zanînê guftugo bike wê girîng be. Netew dewlet ji dewletekê wêdetir xwe dispêre paradîgmaya gelekî cihê. Rêber Apo di paraznameya şaristaniya kapîtalîst de têkîldarî paradîgmaya netew dewletê wisa dibêje, Xebatên Thomas Kuhn derbarê epîstemolojiyê de girîngiya paradîgmayê nîşan didin. Xisûsa di vê mijarê de dixwazim derbarê paradîgmayê de bibêjim, hêza mezin a netew dewletê di derbarê berevajîkirinê de ye. Kesekî di nava nîvenga civakî ya netew dewletê de gihîştibe, wê nêrîna wî ya zanistî li rastiyan 90% dijber be. Hemin ev texmîneke min a hişkeber e. Sedema vê yekê ya bingehîn ew e ku paradîgmaya netew dewletê di şêweyê xwe yê avakirina welatiyan û xweberdana tevahiya çaviyên civakê de têgihîştina xwe ya dîrok û civakê ava û serwer dike. Nemaze di pêkanîna dîroka netewe û dewletê de ku di zik hev de vê yekê dike, çawa ku awirê giştî yê li dîrokê înkar dike, dîroka civak, dewlet û neteweyê din jî bi piranî înkar dike yan jî berovajî dike û ji bo pêkanîna dîroka xwe bi kar tîne. Welatiyekî ji vê paradîgmayê nebihure, nikare bibe zanyar, ango ne mimkun e nebe jî nikare xebatên zanistiyê bike, eger bike jî wê berovajî be û ji bo ku karibe şîroveyên manedar bike wê nikaribe bibe xwedîhêz. Ya yekemîn fanatîk e, di çarçoweya netew dewletê le li her tiştî dinere. Bi tevahî diyar de di şablona wî ya miletperest de bi cih nebin manedar nabin. Ji xwe îmkan nîne ku civaknasiyê fêm bike. Perspektîfa şowen a netewe îhtimala bidestxistina zanistê kêm dike û bi tenê wexta dikeve çarçoweya wê dikare fêm bike. Tu diyar de têkilî û bûyera naxwaze nikare ji ber kirina wî xera bike. Texrîbata milletperestiyê weke dîn bi temamî di vê noqteyê de derdikeve pêşiya me. Tiştekî ji milletperestiya wî re xizmetê neke bi tu awayî jê re manedar nîne. Elaqeya xwe jê re nîne. Rewşa wî ya derûnî û zîhnî lê girtiye. Lewma rastiyên civakî yên li derveyî diyardeyên netew-dewletê xwedî wateyê ne wekî dijberê wî xuya dikin. Ji ber vê her tiştên di qada rastiya civakî de divê bi berçavkên netew-dewletê xuya bikin. Ev berçavka hespan jî wisa ye. Ev berçavk nikare li objektîvîzma felsefî û dîrokî bifikire. Di wê rewşê de nîne ku li zanistê jî serwext bibe. Hişkbûna zêhn jî bi serê xwe astengek e. Li derveyî civaka netew-dewletê nikare bi civakê din bifikire. Di vê mijarê de hişkbûyîn yan çavdêriya objektîf berovajî dike yan jî ber bi nêrîneke bê eleqe ve dibe. Ji ber ku ji dîndarê herî muhafezekar zêdetir bi paradîgmaya herî muhafezekar li yê din dinêre, yan wî nabîne yan jî weke dijmin lê dinere. Cîhana netew-dewletê ji ber vê sedemê timî şer diafirîne. Heye ku mînaka Hîtler di vî warî de mînakeke balkêş be. Yan Ewropa û dinya wê weke ew dibîne bibe yan jî wê nebe, tune bibe. Zehmet nîne ku mirov îspat bike ev paradîgma çawa vediguhere şîdetê. Şerên dînî jî eşkere ye ku bi paradîgmayên cuda re têkildar in. Şerên çavkaniya xwe miletperestî ne, gelekî zêdebûna wan bi paradîgmaya wan bi nêrîna bingehîn a netew-dewletê serwerkirî re têkildar e. Mirov zanist û agahiyê rast fêhm neke, ev yek bi awayekî pir xwezayî rê veke ku mirov bibe xwedî agahiyên şaş û çewt. Ev yek jî wê bi xwe re biryar û bicîhanînên şaş bîne. Kîjan zanyarê hûr û kûr xwediyê nêrîna netew-dewletê be? Di serî de civaknasî, mirov nikare li bendê be ew bibe xwediyê wê hêzê ku karibe şîroveyeke manedar bike. Ev zîhniyeta ku hewl dide her tiştî bi ez îfade bike, dibêje sînorên min, civaka min, welatê min û di her tiştî de ez. Bi vî awayî di nava egoîzmê de ango di nava ezeziyeke mezin de noq dibe, xwe dinepixîne û mezin dike. Ji lewra em dikarin fêm bikin ku ji vê kesayetê tu biryar, têkilî û hêza çalakî ya têkûz çênabe, ji ber ku dewlet û civaka wî bi aso û dîraka wî re, bi xwestek û berjewendiyê wî re dibin yek, di warê neteweyî û navneteweyî de hêviya aştî û piştgiriyê jê nayê kirin. Me hewl da vê paradîgmayê weke pêşnûmeyeke hişkeber pêşkêş bikin. Heta ku em dernekevin derveyê fikra netew-dewletê ya vê paradîgmayê, şansê me wê nebe em zanistê bikin ango bibin xwediya biryar û têkiliyeke rast. Nîşane hemû didin xuyakirin ku atmosfereke demokratîk ji bo şoreşeke zanistî derfet û îmkanan dide. Em ji agahiya dema 6000 4000 beriya zayînê kevana bi bereket bigirin heta bi Îyonya û Atîneya 600 400 beriya zayînê, Rönesans, Reformasyon û rohnoybûna ji sedsala panzdemîn û pê ve li Ewropayê dest pê kir, em ê bibînin ku demên di wan de zanist herî bilez pêş ketine, têkîldarî asta azadiyê ya civakan in. Tevî destketiyên wê mezin, eger Ewropa hînê li dinyayê gelekî tê rexnekirin, ev ji ber egoîstiya wê ya berjewendîperest a netewdewletê ye. Ji ber egoîstiya berjewendîperest a netewdewletê, modernîte nikare ji pirsgirêkên roja me ya îro re çareseriyan bibîne. Çawa ku li tevahiya şerên girîng ên dûrî aqilan ên di van 400 salên dawî rê vekir. Bi têgihîştina şaristaniya demokratîk, hilberandina zanistê şensekî gelekî mezin e. Nexasim di atmosfera krîz û kaosê de pêdiviya bi zanisteke nû bi tenê bi serdestiya paradîgmaya civaka demokratîk safî dibe. Bêyî çareserkirina pirsgirêkên epîstemolojîk wê çareseriyên pratîk pêş nekevin, eger ev wisa ye hingî divê paradîgmaya netew-dewletê were hilweşandin û Paradîgmaya modernîteya demokratîk bi ser keve. Ev yek wê mirov bigihîne hêza çareseriyê. Bi paradîgmaya modernîteya demokratîk, analîzkirina pevçûnan û krîza avabûnê û pêşkêşkirina çareseriyên muhtemel mumkin e. Yek parebûna dîrokî û asêtirbûna netew-dewletê, şansê pêkhatina çareseriyên muhtemel ên bi vî rengî hê zêdetir dikin. Gelekî eşkere ye ku paradîgmaya neteweya demokratîk xwediyê wê kapasîte û naverokê ye, dikare şer û pirsgirên ku yekdestdarên mêtînkar û desthilatdariyan bi awayekî hişk rê li ber wan vekiriye û zîhniyetên homojenker, şerker, miletperest, cinsperest, dînperest û pozîtîvîst ên netewdewletê ji holê rake. Em vê hefteyê li ser paradîgmaya netewdewletê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.